Silav hevalno, îro jî em dixwazin qala rekjimara bikin. Rekjimar çi ne? Çawa te bikaranîn? Mirav çawa dinivîse? Werin îro jî em qala vana bikin. Rekjimar çi ne? Rekjimar hejmarên ku di nav rek de ne. Weke mînak ev rekjimar e. Ev rekjimar heşt e. An jî ev rek heşt e. Kara rek heşt e bi rastî. Kara rek heşt e. Çima em jê re dibêjin kara rek heşt? Niha di matematîkê de tiştekê ye. Hinek tiştên ku hewce nakin ew nanivîsînin. Dema ku em bi vî hewayî dinivîsînin, bi rastî vaya bi vî hewayî tê nivîsandin. Li vir du heye, li vir heşt heye. Ji ber vê yekê jî di vê derê de em jê re dibêjin karerek. Yani heke li vaya bi vî hewayî nûya se, heke bi vî wayî awayîya, êbûya çi? Êbûya sêrek. Ev jî sê rek e. Ji ber ku bi rastî sê ye, sê rek e. Sê rek heşt. Bi rastî min dixwast ji vê re bigota du rek heşt, sê rek heşt. Pir xweş dibû, ama min li cihê ku ez mêze dikim, bi rastî min du rek jî dî, ama karerek a ku tê bikaranîn min di wir de dît, ji ber vê yekê jî ey jî dibêjim karerek. Ama du rek, sê rek, çar rek, pênc rek, şeş rek wê xweştir bûye, baştir bûye. Hema em nikarin wiya bikarbînin, bi rastî bikar jî tê. Ez vê vîdyoyê de em bikar neynin. Wê bibejî. Îro em ê hew li ser vana em naxivin, hew em ê li ser a standard, agê normal, hew kareregê em ê biaxivin. Em ê hinekî karan li ser bikin, ji hev derxin, komî serevkin, parve bikin û car bikin. Weke mînak, ez ku hejmarekê dinivîsînim, li vê derê ez çare dinivîsînim, ez dibêm karerek çar. Karerek çar. Ez dikarim vêya çawa binivîsînim? Min di vîdyoyên berê de qala hejmarên sercerdar kiribû. Hûn wiha çarê dikarin çawa binivîsînin? Hûn dikarin bi vî awayî binivîsînin, biguherînin. Hûn dikarin bê du cara, du jî. Ne wisa. Heke hûn dibêjin du cara du ma nikanin wekî hejmarê sercardar du binivîsînin. Hûn dikarin vî jî bikin. Ê min ji we re gotu çi li vê derê jî du heyînewir ne? Li vê derê jî du heye. Li vira du hebise, li vir jî du hebise. Vaya, vîya dibe û hejmara me weke du derdikeve holê. Yani di vir de dibe çi? Karerek çar ye. Karerek çar ye. Em çiba dibêjin karerek çar ye. Erê, em berdewam bikin. Em weke mînak bêjin neh. Neh çawa tê nivîsandin? Neh em dikarin sê cara sê binivîsînin. Bi vî awayî sê cara sê. Dibe çi? Ev jî dibe di hejmarên sercerdar de serî du hejmar sê. Li vê derê jî du hebû, vaya vîya dibe, va ji holê radibe, ev jî dibe çi? Dibe sê. Baş e. Lêwerin em îja tiştekî din bêjin. Em bên li vê derê heşt hebise. Ê çi bibe? Heşt hebise ê çi bibe? Werin em bifikirin. Niha vê heştê em dikarin wa binivîsînin. Du cara du. Du cara du çar, çar cara du heşt. Ne wisa? Ji me re kare lazim e. Yani karerek lazim e. Ji ber ku kara vê dike me ji vir derxe. Bi rastî vayê di pêş de min qal bikire wê diharin bûye. Hema ez niha da bêjim ji ber ku vayê karê carkirinê ye. Çawa min carkirinê dinivîsin vaya ye. Ez dikarim vîya heke vîya wisa binivîsînim. Ez dikarim wisa jî binivîsînim. Du li jor a du jî li vir e. Ez dikarim bi vîya wayî jî binivîsînim. û li vê derê wek hûn dibînin caran heye. Heke wisa bise ez dikarim wisa jî binivîsînim. Du diya li vir binivîsînim. Li vir du heye û du diya de li vir binivîsînim.
Ez dikarim bi vîya wê jî binivîsin. Hîna jêrdan bê xweş fan bikim vîya. Vay jî vîya dibe du karerek du. Yani heşt du karerek du diye. Hekim min qala hejmarên îrasyonel kiribû ji we re. Ev karerek du jî hejmareke îrasyonel e. û karerek du. Bi vîya wê ev hejmara derdikeve derî karerekê. Ez hinekî avê vexwim. Kanê em çawa disekinîn? Ez nizanim di kava bisekinîn. Dide sekinandin tu neyê ya. Çi karî ew ke? Dev jê berdin? Ûf. Herê. Em berdewam bikin. Niha di rekjimarê de komkirin jî hene. Rekjimarê de komkirin wisa dibêje. Dibe ku heke kara rega wê hejmara di nava kareregê de wek heve, hejmarê kareregê de wek heve vê derê de xe, di vê derê de xe, em dikarin va hejmarana kom bikin. Çawa dibe? Em hejmara kareregê dinivîsînin, li vê derê jî hejmara a û b'yê topî serev dikin. Bi vîya wayî em vî karî dikin. Weke mînak. Hejmara du çar karerek du. Dibêje çi? Heke bi vîya wayî ve em dikarin hejmarên li pêş kareregê, li pêş rekjimarê li vê derê tomî serev bikin, li vê derê çarê ye li vir çi heye, wek me di ji we re matematikî de gotibû, teştên ku ne hewce ye ew rêya we nadin. Nabêje ku bira li vir e be. Weke mînak li vê derê yekek heye. Çar yeka dike çi? Dike pênc. A li vê derê jî karerek du tên nivîsandin. Yani ev hejmara çi ye? Pênc karerek du. Wek hûn dibînin em weke komkirin jî dikarin nîşanî dikarin karê komkirinê jî li ser rekjimarê bikin. Weke mînak em bêjin karerek sê karerek du. Em ê vîya çawa komî serev bikin. Komkirina vî karî nabe ew weke xwe dimîne. Sê du. Em nikarin vîya komî serev bikin ji ber ku divê hejmarên di nav reg da kareregê da wekhev bûyane hema li vir de newekevin. Ji ber vê yekê jî di vê derê de komkirin nabe. Di aliyê din de kêmkirin jî weke komkirinê ye. Weke mînak dibêje a karerek xe kêmek, b karerek xe yeksan, a b'yê derxe û bi karerek xeyê ve caran bike dibêje. Bi vîya wayî dibe. Werin em bêjin çar cara karerek çar rêda carekê karerek çara derxe çi dimîne? Çara da em ê bêjin çi? Hejmara ku li ber kareregî ye çar yek jê derxe çi dimîne? Sê dimîne. Kareregê jî wek xwe binivîsîne. Çar tên nivîsandin. Sê karerek çar. Ev hejmara bi vîya wayî ye. Em bi vîya wayî dikarin binivîsin. Bi rastî ev vir de hîna neqediye ye ama ez ê vîyayî bi avayî berdim ji ber ku li vir min çar nivîsandibû. Di aliyê din de jî heke min ji we re got vê derê sê cara karerek du ya da du cara karerek sê derdikeve anna dernakeve ji ber ku karerek hejmara di nava kareregê de newekeve. Di vê derê de jî karê kêmkirinê nabe. Rekjimara de caran kirin karekî pir hêsan e. Hew hûn çi dibînin bibînin hejmaran li hev xen
karereke li ser bikişînin. Ew qas. Weke mînak li vê derê du hebe, cara du hebe, dibêje çi? Em ê bêjin çi? Em ê bên karereka xwe binivîsînin, du cara dike çi? Dike çar. Ew nivîsan li vê derê bû çi? Karerek çar bû. Wek hûn dizanin em dikarin vê hejmarî derxin derî karerekê jî dema em derxin çi dimîne? Du dimîne, hûn zatî zanin bona çi. Di aliyê din de li vê derê em hejmara sêyê karerek du binivîsîne wê bibe çi? Wek min jî got binivîsînin sê cara du dike şeş. Ew jî bi vî awayî dimîne. Îca we fehm kir çima di vê derê de min dikarî werbikira ji ber ku karerek karê karerekê de di karerekê de di rekjimara de rekjimara de carankirin hew em dikin li serî dikişînin û lê dixin. Ew qas e. Li hev dixin. Caran dikin. Karê parkirinê çawa dibe? Karê parkirinê jî divê a û b du tane hejmar e û divê karerekê bikişîne ayê bi b'yê par bike. Ew qas. Di hevî hemî hejmaran de jî vayê wek hev be. Weke em mîna bêjin karerek çar, karerek du çi ye? Encam çi ye? Karerek çar, karerek du binivîse karerekê çar bi duya parve bike çi dimîne? Du dimîne. Karerek du dimîne. Karerek derdikeve, nikane derkeve li ber ku vê derê yek heye, li vê derê du heye, vira nikane derkeve û karerek hejmarek ku em bi awayekî sercerdar jî nikane binivîsînin bi vî awayî hew dimîne. Ev jî parkirin bû di ser di rekjimara de parkirin bû. Ev vîdyoya jî bi vî awayî me bi dawiyanî me qala rekjimara kir. Rekjimar hinekî min li ser pirsgirêk kir ez peyvek çawa bikarbînim. Rekjimar peyvek xweş e û min li ser pirtûkekê dît ku tiştên teknîkî peyvên teknîkî hatiye nivîsandin. Bi wir de ez bikartînim ji bi xwe rek bi xwe li ser wekî ferhengê jî heye. Rekjimar jî dibe ev. Rêga vê xatirê we di vîdyoyên pêşî de ez nizanim ez ê çi çê bikim hema ez ê bibînim. Heke tiştekî din tune be ez dibe ku bi aliyê fîzîk, kîmyayê de herim. Hinekî li wir de vîdyoya çêkim. Hema her carek ez dikim di vîdyoya xwe de her tim ez dibêjim. Wek hûn dizanin qenalek min bi navê Rojlîngo heye. Rastî bernameyek min bi navê Rojlîngo heye. Li ser Play Storê ye. Li wê derê de hûn dikarin kurmancî hîn bibin. Di wê derê de hetanî niha 4000 peyv bi dengin. Hemî bi dengin. Hemî peyv bi dengin. 4000 peyvin bi dengin ji xwe re bernameyê daxînin û Kurdî bi Rojlîngo ve hîn bibin. Ev yek. A du jî heke hûn tirkî diaxivin an jî hûn înglîzî diaxivin hûn dikarin bernameya min bi kar bînin. An jî hûn kurmancî diaxivin zatî bername bi xwe kurmanciyê jî. Hûn tirkî wa jî înglîzî diaxivin bernameya me daxînin û dest bi hînbûna kurmancî bikin. Rêga vê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.